Li Tirkiye beriya ku rênima bêne sistkirin rojane nêzîkî 10,000 haletên koronayê de hat tomarkirin. Lê piştî sistkirina rêniman, niha rojane hejmara haletan gêştê nêzîkî 50,000 kesan. Tenê li bajarê Stenbolê di nava hefteyekê de zêdetirî 90,000 haletên koronayê hatine tomarkirin. Pisporên tenduristiyê ji hişyariyê didin ku li Stenbolê cûreya koronaya guhertî ya Brîtanyayê gelekî zêde bûye û ev cûre di nava deqîqeyekê de dikare belav bibe, ji ber vê pisporan daxwaz ji welatiyan kir li cihên qerebalix du maskeyan serhev bikarbînin. Vaka sayılarıyla kapanma zorunlu hale geldi. Li gorî vê hejmara haletan pêwîst e bo hemû welatiyan xedexe derketina derve bêragihandin. Li gor amaran niha piraniya haletên tên tomarkirin ji koronaya guherî ya Brîtanyayê pêk tên. Ev vayrûs jiyên din gelekî bileztir, yanî di nava xulekekê de belav dibe. Lewma di vê welatî li cihên qerebalix du maskeyan bikarbînin û bi qasê ku ji destê wan tê ji qerebalixan dûr bimînin. Biz bunu Kasım-Aralık ayında da önerdik. Li gel vê rewşexirab hinek welatî jî dibêjin heta ku qedexeya derketina derve neyê ragihandin û hikûmet ji alî aborî ve alîkariyê nede di vê rewşê de welatî nikarin xwe biparêzin. Bu devlete vergi veriliyor, doğru mu? Herkes bacê dide devletê. Nikare du hefteyan pêwîstiyên welatiyên xwe pêk bîne. Ji bo debara xwe em neçarin her roj bikevin nav vê qerebalixê. Lewme du maske jî me naparêze. Tenê yek çare heye. Ew jî divê hikûmet pêwîstiyên welatiyan pêk bîne û qedexeya derketina derve ragihîne. İç içe dış dışa. Pisporê dibêjin li Stenbolê hejmara haletan di nava 6 hefteyan de nêzîkî 10 qet zêdetir bûye, lewma eger heta ramezanê gavên pêwîst neavêtin, rewşeke kaotîk dê derkeve meydanê. Diyarbbayram, Kurdistan 24, Stenbol.